Çakam bugün bu nefsinin averi bedültinin Nêzîkî dimehe em nobeta aşitiyê diyerîn li ven dehan salane em daxwaza xwe aşitiyê li her derî tênî ser ziman. Ev nêzîkî 2 sala prosewa aşitiyê dest pê kirî lê bes sibehî ser sala şewitandina PKK ye. Ji beriya 9 saliyê tam wekî sibehî PKK û endamê wê çek şewitandin û gorî talêba pêvajiya aşitiyê gav avêtin. Gerek ku desthilatdarên Tirkiyeyê jî yê ku peybir cih girtîn dibe ku vê bangavaziya wê daxwaza aşitiyê nehêle vala. Ve nêzîkî 2 sala ev prose dewam dike li bes mixabin gavê ku civak jê memnûn bibe, gavê ku civak jê tiştê yê fêm bike tune. Em difekî çerçeva Magzagonê jî yê ku ev pirsgirêk derketê holê ve dehan salan de nehatiye guhortin. Ev zimanê yê ku yek rengiyê, yek zimaniyê, yek ramanê, yek fikrê nehatiye guhortin. Mixabin heyê ku em bêjî em ê aşitî mayînde biafirînî dibe ev serî de ev zimanê he bê guhortin zimanekî aşitiyê, zimanekî biratiyê, zimanekî zelal û nerm bê ava kirin. Em difekin ve nêzîkî 5 sala ev pirsgirêke ça hatiye holê wekî Magzagon astan xalên wê zagonên Tirkiyên nikalê perwerdê zagonên yên ku wekî dibêjin zagona terorê hê jî nehatîne rakirin, an jî nehatîne guhortin. Pirsgirêk jî ji vada dest pê dike. Çünkü ew rengên cuda, fikrên cuda, zimanên cuda qebûl nakin. Dibe ev bê guhortin. Em wekî komele mafê mirovan me pişta xwe daha gel hên botanê Sûrên Bircabelek me berê xwe da çemê Dîclê em wekî gelê xwe gelê botanê em dibêjin bila ev aşitiyê bibe aşitîkê mayînde biratî û her wiha prose û aşitiyê bigihê asta herî jor. Dayika Ayşe Bülbül û Mekbûle Qaymasîr ev axiftin ev navên he ne navên hêsanîne. Eva her du dayika êş kişandîne, eva her du dayika zarokê xwam dakîne, dayekek Tirk e, dayekek Kurd e, dayekek Trabzon e, dayekek Qoserê ye. Taleba we yek e, daxwaza we yek e. Dibêje bila ev aşitiya mayînde ava bibe em aşitîkê biratîyê baş biafirînî bila hedî dilê çi dayika neêşe hêstirê wan neyxare. Dayık ve talep dikin, dayık ve daxwazê dikin. Hukuknasên botanê, hukuknasên ku vêdê jiyan dike piş talebên, piş daxwazên dayikên xwe ne. Em jî dibêjin me divê ev aşitî bibe sebeba biratiya gelan, bibe ku sebeba hêdî çi cinaze şîn tazî neçebe. Hey ku çi qasê em rexneyê xwe bikin jî ve 2 sala nayê avêtin ji bo aşitîkê mayînde lê bes tiştê herî keyfametîne çi tazî naçebe, çi şîn nakeve çi malê, çi ciwanên me şehadete xwe nadin. Çi kes nayê jiyana xwe ji dest nadin. Divê ku em vê firsata dîrokî wenda nekin. Tiştê herî keyfa me xweş bike ev tiştê heye. Lê bes eveha me vî astê tatbîk nake. Çingo heye ev gav neavêtin dê bixetime. Heye ev zagon neyê guhortin, Magzagon neyê guhortin dê dîsa pirsgirêk derkevin holê. Wekî mînak me nêzîkî wekî komile mafê mirovan nêzîkî 39 bîrên asîtê hatin vekirin cinazeyên ku faîlî meşûl hatin dîtin. Li bes nêzîkî 309 bîrên asîtê an jî em dibêjin toplu mezar nehatîne eşkere kirin, nehatîne vekirin. Sadan hezaran cinazel hêjî bin ve bîradane. Divê cihva bê eşkere kirin û wekî meclîsê lîjneya aşitiyê û lîjneya heqîqetê bê ava kirin ku va bide tespît kirin, bide eşkere kirin. Îro roja înê em wekî herema botanê de yên ku diçin xutbê mizyeftê de nimêj dikin nikarin zimanê xwe nimêj bikin, nikarin zimanê xwe îbadet bikin. Çima? Çünkü Diyanet nêzîkî 8 zimanên cuda xutba xwe parve dike ve 8 zimana da İngilîzî, Tirkî, İtalyanî, Erebî
زمان جدا جدا هنه لبه زمان کردی نینه اوه ای بشر ما دوه افتشته هجیش حاله بیرا کرن یه جیانا خوش دستایی شیخ سایده سید رضایه سید نورسیه جه کو جنازه و گورستان و نهاتین اشکره کرن مدوه جه گورستان و به اشکره کرن جبو مالبات شینا خواه بگیره جه کو مروه مریه خواه بده اشکره کرن گرگ افتشته به اشکره کرن اون ها گاون پروسه آشتینه اگر اف گاو بیاوتن ده آشتی ماینده براتی یا گلا به آوا کرن به افراندن وکم مدیسا گود صباحی سرسالا چک شوتاندنه گرگم سالا 2026 ده وکی صباحی به هفته 7 به 10 روز دی به ام بکی سالا آشتی سالا براتی ام گاوا بابجین و اف چک پفچون شر هدی نوا مدرابه هدی تجاره ام بری خانه دی بتشتی ام بری خدای ما بدی براتی ام نهری تکی از دست بابج چکی ام نهری تکی از رنگی زمانگی آخفتنگی قدخه بگه